û di çarçoveya rêzeçalakiyên şermezarkirina komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan de, Însiyatîfa Gel a Bakur û Rojhilatê Sûriyê civînek li dar xist. Civîn li navenda Mihemed Şêxo ya bajarê Qamişlo bi beşdariya endamên însiyatîfê, PYD, Tevdem, Meclisa Malbatê Şehîdan, Kongra Star, Rêxistinên Civaka Sivîl û Kombûnan hate lidarxistin. Di civînê de bal li ser tecrîd û pergala îşkenceyê ku dewleta Tirk li dijî Rêber Abdullah Ocalan li Girtîgeha Îmraliyê pêk tîne hate kişandin. Her wiha nîqaş li ser çalakiyên ku dê 15 Sibatê Roja Komploya Navneteweyî bêne lidarxistin hatin kirin. Çalakiyên şermezarkirina komploya navneteweyî û daxwaza azadiya Rêber Abdullah Ocalan li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê berdewam dikin. Komploya Navnetewî ya ku di şexsê Rêber Apo de hatibû meşandin û ev 25 sal tê dewamkirin û heta roja me îro jî berdewam e, em şermezar dikin. Ji xwe xwestin di kesayeta Rêber Apo de îrada gelan bişkînin, tevgera azadiyê tune bikin ama heta roja îro jî ew komplo negihişte armancê xwe. Ji ber ku vî gelî soz da û heta dawî jî li ser soza xwe ma. Em wekî bajarê Qamişlo ji xwe hemleya dem dema azadiya Rêber Apo hatî darxistin. Hemleya azadiya Rêber Apo ji xwe bi salan berdewam e. Îro jî wek bajarê Qamişlo me civînek li dar xist. Ji xwe hemû rêveberiyê me nî saziya hazir bûn, hemû rêveberiyê me nî PYD'ê hazir bûn, mecalisê me hazir bûn, em bêjin rêveberiyê me nî komîna Kongra Star yanî her kes tê de hazir bû. Di wir de jî nîqaşên pir giring hatin kirin ji bo haziriya meşa 15 Şibatê. Ji xwe destpêkê me semîner darxistin li ser asta bajar li hemû taxê me, li beldeyê me, li saziyê me semîner hatin dayîn. Rastî jî coşekî pir mezin tevlî semînera bûn. Him jê jî em bêjin haziriya nedwakî hîwarî tê kirin li ser navê PYD'ê ji bo azadiya Rêber Apo û ji xwe nîqaşê gîro di civînê de hat meşandin jî ji bo haziriyê 15 Şebatê ne.